Rêxistina Dîmos ya Civaka Sivîl, Azad Mîrza, çalakvan û endezyara çandiniyê, Evîn Haco ji Yeketiya Jinên Kurdistana Sûriyê û her wiha Şivan Brahîm, endamê Sekreteriya Xwendekar û Ciwanên Demokrata Kurdistana Rojava, her wiha Alan Beggo, endamê Encûmena Zagonsaz ya Cizîrê ya ser bi Rêveberiya Xweser ve hûn hemû bi xêr hatin vê dîbeyta Radyo Rûdaw. Destpêkê dixwazim cem te de dest pê bikim Şiyar. Bi gelemperî rewşa ciwanan li Rojavayê Kurdistanê çawa ye? Razî ne, ne razî ne, rihet in, ne rihet in? Ku beşekî mezin jî koçberî welatên derva bûne ji ciwanên Rojavayê Kurdistanê. Baş e spas. Spas ji kanala Rodya re û spas ji mêvanê te jî re. Bi rastî yanî wek mişkila ciwanan ne mişkila bi taybetî bi Rojavayê Kurdistanê tenê heye. Yanî mişkila ciwana mişkilakî navdewletî ye wek wê wek mişkila jina ye. Wek çawa encûmena a asayîşa a navdewletî biryarek pê heye di bin jimara 22 50 bi taybet ji bo ciwana bû. Wek wê a jina jî hebû 13 25 fe Yanî mişkila ciwana ne mişkila ke girêdayî Rojavayê Kurdistanê bi tenê ye û her wiha jî yanî rewşa a Sûrî bi giştî ki tê de ew jî zêdekirinik bû li ser barê ciwana. Yanî ez karim bêjim bi şekilkî muxteser wek dibêjin ino mişkilak heye yanî. Taybetmendiyê Rojavayê Kurdistanê çawa ye? Ciwanên Rojavayê Kurdistanê em dixwazin behsa wan bikin be. Yanî ez dibêjim her tişt bi hev dûv tê girêdan yanî ew yanî nebûna Pêşerojek Sûrî xuyanî diyarî ji ciwanan re yanî ew mişkila mezin bû hişt gi hêviyeyî na di vî welatî nemînin ber bi welatê ji derve bikevin. Ev aya mişkila mezin e girêdayî bi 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 qediya Sûrî bi giştî yanî di nerîna min de. A di mesela yanî hinî jê dibêjin mesela leşkerî mesela şer ew jî mişkile yê bes pira wana li yanî ji xwe li pêşeroja xwe digeriyan li musteqbelê xwe digeriyan. Ji ber wê yekê bi welatê ê ji derve ketin, gelek ji wana xwendinê xwe temam nekirin, gelek ji wana bûn yanî giş ji sedema vî şerê hanê bû. Fe ciwan rola xwe nabînin di gelek ciya de, di warê kar de, yanî hêviyê kesê bi emir mezin di wana tune gi kar bi destê wana diberdin, yanî îro tu xwedî meşrû bi, xwedî karek bi, hêvî yanî baweriyê bi bi te nakin yanî wek ciwan. Ji bo Kî bawerî nake? Yanî kî sedem e? Em karin bêjin cîlê bava heye, cîlê kala heye. Cîlê kala ana wek tu bêjî. Yanî ê îxtiyar cîlî mezin rê nadin ciwanan. Yanî cîlê bava bi taybetî niha gelek wilo baweriyeyî ciwana tune yê wek tu bê şirke bi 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 navê ciwana nehatine damezrandin. A di di warê siyasî de ew jî beşekî gelkî yanî muhim e. Baş e ew ne sûcê ciwanan e ku nikanbûne xwe îspat bikin, xwe ferz bikin. Ku hetanî cî lêxtiyar bawerî bi wan neke, bêje evana bilmez in, nizanin. Ew ji her du aliya de dikare bê ji tê de heye. Yanî gunehek tê ser ciwana jî, gunehek jî tê ser ser bava jî. Ew jî yanî ez dibêjim tê de heye. Ciwan li belkî li a rehetî geriyan, a rehetî gi tu pişta xwe bide her tiştî û tu bimeşe. Belkî gelek ji wana ev dîtin. Bes jimarek gelek mezin jî heye îro berevaniyê dike. Yanî li ser vê axê dixwaze isbata xwe bike. Di kîjan alî de bi? Di aliyê siyasî de bi, di aliyê civakî de bi, di aliyê rêxistinî de bi, çi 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 warî de bi dixwaze xwe isbat bike bes ez dibêjim jimara wana ne wek jimara kesê gi pişta xwe dan welat û meşî. Baş e Şiyar. Em here cem Azad Mîrza. Azad hemû xemê ciwanan, xortan li Rojavayê Kurdistanê çi ye, bi çi de mijûl in? Keçikan de mijûl in, li siberojê xwe de mijûl in. Berê her tiştê ez bi xêratina ez spasiya we dikim. Li ser vê de xwendina we nakim. Bi rastî wek mamoste Şiyar jî got di destpêka bûyerên Sûriya rû dan ciwan winda bûn, belav bûn li her çar parçeyê cîhanê. Yanî em bêjin bi taybet ciwanên xort di meselê leşkerî de, di meselê em bêjin bervanê li karê malê. Xwe parastine yanî leşkerî. Çûn yanî hinin kes ji bo meselan mala xwe ava yanî xwedî bikin bi welatê derve çûn. Gelek kes ji bo xwendina xwe hêviyê xwe bi cî bênin dûrî welatê xwe ketin. Ev ne xisareke mezin bû, xisara herî mezin bû me kişand di Rojava de. Xisara herî mezin em dikarim bi nav bikim. Ya dîtir di meseleyê ciwana de kes li wan napirsê. Weke weke em dibînin her kes dizane îro hevdîtinê hevdîtinê kurdî kurdî pêk tên. Ciwan kanî li vir. Temam em ê bêjin gelek tişt li hev kirin û pêk anîn. Pêkanîna li ser wê erdê biriya kî ye? Biriya ciwan e. Baş e, Ciwan vî tiştî pêk têne. Te behsa leşkeriyê kir. Gelek ciwan dibêjin em ji ber leşkeriyê neçar yan jî rêveberiyê xwe ser vê erkê xwe parastinê ji ber dirivin. Dema hikûmeta Sûriyê de xelkê diçû di sê salan eskerî dikir, leşkerî dikir. Ji bo çi bo rêveberiyê xwe ser nakin neh mehan û salekê? Ez vê hiceta hanakê ez ez bînim hicetê yanî ne ne sedema ji bo vî tiştê hanakê. Em bêjin leşkeriya rêveberiya xweser ne û leşkeriya zor e ya ku yanî tê gotin ne wek ya rejîmê ye. Rehetî tê de heye, zehmetî tê de nîne. Demeke û ew dem pêk tê xilas dibe. Ema ya rejîmê cuda ye gelekî. Ez nabînim sedema herî Ê tu dibêjî sedem siyasî ye û kesên naxwazin sedema derketina ciwanan aliyê xwe yê siyasî ne di nava rêveberiya xwe ser de ne loma dibêjin em leşkerî nakin. Ger ku nûnertiya me hebe em jî vê bikin. Min goze bêrim ser ziman piraniya xwe îro ciwan piraniya ciwana ne di nav partiyê siyasî de ne. Û xwe nabînin yek ji wa kesê ku di nav va partiye de yan jî li gor berjewendiya wa dimeşin. Ev jî xaleke divê min bên ser ziman. Ez nabînim sedem siyasî ye. Sedem windabûnek e. Gelek hêzê xurt hene em bêjin bi daet hene di nav xurta de. Kes wa pêşwazî nake. Kes fêde li wa nake. Yanî xwe winda dibînin. Piraniya wa ciwanê hêja jî dûrî welat ketin mixabin. Belê. Evîn em werin cem te Evîn Haco. Tu ji me re behsa pirsgirêkên gencên keç bikî. Nava keçan de rojev çi ye, bi çi de mijûl dibin, ew rihet in ne rihet in, çi dixwazin? Ez ê destpêkê spasiya Rodaw bikim û mixabin zimanê min ê kurdî ne wilo zêde ji ber ev ne zembê min e. Erebman jî deng bike. Erê. Wek em bê tadel xorta jî hat, tadel jina jî hat û ji alîkî jî jin in jê jî wek dibê rên ji xwe dîtin gi kar bikin û bi ser kevin jî. Lê tim wek dibêje Em bê mujtemeyê me di nizra kêm li jinê dinerin. Bi ser gi ev qas sekir û û yanî tiştê cem xwe xwest derxi û bide xuyakirin, hîn jî ew jin di hisi di civakê dişkestî ye. Erê. Gelek jin. Meselen sîstemê rêveberiyê xwe ser niha hevserokatî derkete. Jin û mêr wek hev in. Ev wê sûde li we nekirê bû heft heşt sal ev sîstema diçe yanî êdî jin xwe nabîne. Belê bes gelek jin jî çav xêrî xwe ketin derketin ji welat wek dibêjin li vir ew xortê gibê wek dibê heyatkê ji xwe re biesesîne bi vê jinê re hîn jî gelek kêmasî hene di jiyana xwe de. Te nikare tiştin ge mutetelebatê vê jinê temîn bike. Ji bo vê yekê jî ew jin jî çavê yê ji derve yê giderkeve welatê ji derve. Erê. Baş e, ev nifşî nû genc yên keç di çarçoveyê vê rewşê Rojavayê Kurdistanê de ku azadiya jinê çêbûye, jin desthilatdar e, peya nikane li ser bizewicê, 400-500 peya di hefsan de ne niha ji ber ku carê duyem zewicîne. Yanî rewşeke bi rastî hatiye guhertine. Belkî Ew jinê genc, keçê genc em bêjin, dibêjin ew gelekî dikevin şaştiyan ji ber ku hinekî azadî zêdetir bûye. Ser vê çi dibêjî tu? Belkî gelek jin jê wek dibe isbat wicûda xwe kir û karîbû bibe wek barê zilam ra jê jî. Me dî jin bi ser ket û kar kir lê hîn jî jin qels e di warê siyasî de xasan em dinerin hîn jî jimara îna kêm e. Ji bo vê ev tiştê te got no hurriyet danê Gelek jê ev hurriyet şaş fêm kir. Wek mehne kirin. Gelek tişt bi xelatî fêm kir û hişt gi bigihên nû wek dibê mal ji hev bikeve. Belkî ev tişt jî ne gelkî ji salhê jinê re bû ev qerarin derketin yanî gelekî serbestî dan. Nû serbestî dan jinê nû piştgiriya jinê kirin bi her tiştî. Divê kesên gi li ser vî tiştî kar dikin Guhdarî jinê bin ne ew yanî wek dibê pişta wê bigire ser tişkî xelet. Ez bêm mişkilakê pirsgirêkekê ji jê re bêjim. Divê vê pirsgirêkê guhdarî jinê bike, terefê miqabilî wê bihawilînin heya ji wan bên ku wan nêzîkî hev bikin. Ne piştgiriya jinê bike di her tiştî dû. Baş e, ne vî şêweyî ku azadiyeke Yekcarî bê û ne jî wekî berê jî we berdewam gazinc dikirin keçan, digot em e bindest in û mafê jinan tune û gilî û gazin berdewam bûn. Ne şîş ne kebab wekî dibêjin. Yanî wê divê çawa bê rewş? Divê orte be yanî ne wilo û ne wilo. Wek divê em tewîye ana ez di rêxistinekê di kar dikim ez va jinan tewîye dikim. Eno divê tu wek wextê tu kar bike tu li mala xwe jî miqate be, tu li karê xwe jî miqate be, tu texsîrî nexe karê malê tu. Zilmê jî li Divê zilm li Erê. Gelek jin heyana zilmê dibînin. Erê. Heger ne bi lêxistinê be yan bi mehrûmê meselen gelek tişta be bes ihmal dibe. Erê. Dixwaze tişkî bike terefê miqabil yanî qîma wî nayê. Dibîni jin kêm e tu çê nabe tu wilo bike. Çima? Erê. Em dibînin îro jin derketî şer, derketî bûne yanî mesûl. Çima yanî hîn ev nezra we jê re wilo kêm e? Belê. Em herin cem Şivan Îbrahîm. Şivan ji bo çi gêncan nikaribûn xwe ferz bikin, xwe bikin emir waqe, xwedan rol bin, bi hêz bin, ew xwedan enerjî ne, ewana xwedan hêz in, ji bo çi nikarîbûn? Dem baş. Duzan destpêkê yanî rewşa ku ciwan tê derbas dibin çarçoveyeka Milmilana û gefên nasnameyên netew û olî di herêmê de derbas dibin. Erê. Hevalên got êşeke giştî ya ser asta cîhanê ev e rast e. Lê rewşa ku Rojhelatê Feratê bi taybet tê derbas dibe gelek derfet hebû ku ciwan jê dernekevin. Erê. Bi wateya evro rêgeriyên li pêşiya ciwana çêdibe bo tirvî rewşa siyasî bin. Erê. Rêgeriyên li pêşiya ciwana çêdibe ku karibin jiyana xwe Bi şêwazek azad, bi şêwazekî baş derbas bikin ev hemî rêgerî li pêşayê hebû. Yanî em diyar e pêwîst e ciwan telvî refekî serbazî bibê. Lê dema ew ref refekî giştî bê, întîmaa xwe tê dibînê, naskê dawiya wê doma hêkê piştî Kengî bê teqdîrek, qedrek wê hebê, ew laşê leşkerî ê serbazî ê hemî aliyên siyasî ne alîkî tenê. Bi wateya. Sedem ew e ku ev nerazîbûnê çêdibe ne ku naxwazin xizmetê welatê xwe bikin. Bi wateya. Bes ez vê jî bêjim. Mesela xizmetê ne bi leşkeriyê tenê ye. Erê. Xortê ku li vir man û karekê dikin çi ser asta ragihandinê bê, civaka sivîl bê, asta mamostayiyê bê, her yanî welat ne bi leşkeriyê tenê tê avakirin. Mesela li leşkeriyê dema bibê tewî, tetewî û mûçeyekî baş bidine wana kê kesên li derva karekî nerazî dikin, ji karê xwe nerazî belkî tevî bin. Ev yek. A di duwa baş e ciwan baweriya min pêşeroja ciwana ku telvî rewşek siyasî bin. Erê. Yanî domahîkê pêşeroj a laşên siyasî ye ne a tevgerên biçûçik e. Ne a kesatiye ye. Kesekî çuqesî baş û pêkhatî û têghaştî û xwedî di îmkaniyat bê, heger ne di nav refekî hizbî siyasî de bê, ew ya nikarî pêş bikeve. Taybet li civaka me di Rojhilata Naverîn, di Rojhilata Naverast bi giştî û di nav Kurda de bi taybet ew derfet tune ku kesatiyek derkeve wisa wek emlaqek ez bêjim û karibê gorînekê çi bike heger Piştevaniyek mezin jê re be. Wek nimûnak ez bêjim heger yek bibe serokê perlemanekê û kutla wî perlemanî tune bê, ew a nikare tiştekî pêş bibê. De lê mişkile di ku de ye? Yanî ê min ez vê jî bêjim. Noka piraniya kesên ku biryara siyasî distê wa de, bi taybet partiyên dîrokî, partiyên kevin, serkirdeyên wan a nifşên ê ana nifşên dawî Ji nifşên yekem ku telvî partiyên siyasî bûn. Bi wateya ew jî hirmetek û rêzek ji karê war heye helbet. Yanî 30 sal, 40 sal, 50 sal ser vê kar û xebate kir. Lê mişkile cem wan kes in ku mêjiyê wan sala şêstî de ma, sala heftî de ma. Kesek nikare 2021 eynê mêjiyê da 1960 derbas bike. Lewra ez vê jî bêjim. Lewra pirsgirêk li cem serkirdeyên partiya ye ku derfetek nabe. Anha baş hûn wek Rûdaw peya bine kolanê 25 30 gencî bipirsin. Çend partiyên siyasî hene, navê sekreterê wa çi ne, endamê polîtbîrowa çend in, pîrewa wa çi dibêje. Bi giştî wê nizanibin. Nema giring e li cem va ciwan e. Ev muşkile ye. Piraniya ciwana îro rewşa xwe li ser Facebookê derbas dike, di çayxana derbas dike. Ev ji ber bilesas saziyek tune wa ciwana istiqtab bike, wa ji rewşa ku 24 saete ser Facebookê yan çayxanekê derbas bike yan pişt çixareyan li parkekê rûnê û çixara û argîlekê vexwe. Ev muşkile ye. Yanî êma pêşeroja ciwana bi taybet ku ana ez rewşa kurdên Sûrî. Şivan stûbariyê we ji tê tune em bêjin hûn ji nifşî ciwan î genc î gihiştî yanî hinekî. Rola we ne stûbariyê we jî hûn jî rek bixin wan hûn bi vî karî radin. Madem tu dibêjî evî ê Zemanê şêstînatan e û nikare tiştekî bike yan îstîab nake va nifşî. Bo çi hûn nakin yanî? Tu zanî sedema ewil ji xwe. Divê genc xwe pêş bixê. Yanî ciwanê xwe ser xwe netabê û nexwênê, xwe telvî civaka saziya civaka sivîl neke, xwe nêzîkî rêxistina neke, xwe telvî xuleyên nivîsandinê, ragihandinê, civaka sivîl, workshop çi bê. Dema nêzîkî wêya nebe, sewiya wî kêm dibe. Yanî tu kes nayê tistê de nagire, nabê kerem ke bibe berpirsyar. Ew ser xwe netabê, wê kêmî xêrî xwe bimîne. Ev biryarek yanî ev ya giştî ye, nirînek giştî ye. Partiyên siyasî çi kurdî çi ne kurdî di Rojhilata Naverast ciwanê xwe pêş naxin. Ev yek. A duduwa helbet ciwan jî ji watê xwestin, ciwan li xêrî xwe jî pêş bixin. Û anha hevalên Şiyar rûnişte ew dizane çixwe sîvan deh sala me karê ser asta civaka sivîl kir. Lê mişkilet ku dest bêjim. Derfet rêgeriyên rêgeriyên li pêşiya va ciwana meztir bi gelekî jê derfetin li nav disê ciwanan. Baş e em vegerin cem te. Alan Beko, te endamê Encûmena Zagonsazî li Cizîrê. We ji bo xortan yanî çi yasa derxistine ji bo xort welatî xwe de werin girêdan, kar, derfetên kar, heta gazinên ji perwerdeyê, xwendinê, leşkeriyê neçar, hûn pê de çi mijûlin, zagonên we, yasayên we çi dibêjin? Êvar baş ji we tevdar e. Helbet şoreşa Rojavayê Kurdistan gava ku dest pê kir bi navê Şoreşa Ciwana û Jinê û Şoreşa Ziman bû. Tiştê ku vê şoreşê ango vê rêveberiyê piştî ku rêveberî hat damezrandin ji li aliyê ciwana re ku pêşkêş kir li gor imkanata rastî berî ez bêm vê derê ji xwe gêncek emrê xwe 13 sal me ew dît li cem me bû gotarek bi zimanê xwe nî kurdî dayî daniye yanî hinek meraci dîtine li ser xwe Kar kirî, kedek dayî, bi kurdî yanî raman kirî, bi kurdî nivîsandî. Em e yanî em vêya dibînin ino çawa yanî pêşketinek gelkî baş e ji bo ji bo gêncê me. Li aliyekî din ji bo xatirê ku zagon werin pêkanîn, ji bo xatirê ku jiyana me li Rojavayê Kurdistanê bi rengekî asayî were meşandin, Nifşek heye gerek parastina van nirxa bike. Xort û gencê ku di xwe de dîtin ku fersendeyek hatiye ku em jî mîna mîna van miletê din î ku li dinyayê ku em jî bibin xwedî statoyek bi kêmanî. Gerek hinek hebin ku parastina vê meseleyê bikin. Yanî gelek dibêjin ji bo mesela leşkeriya neçar. Helbet ev bi zagonekê hatiye tespîtkirin. Leşkeriya neçar heger gencê me leşkeriyê nekin. Yanî wê kî leşkeriyê bike? Û wek hevala got jî ino mesela tetwî'ê û nizam çawa yanî wê Wê DAIŞ û xeynî DAIŞ wê giyabana Dêrikê ku Baş e, sedemekê de girê didin dibêjin ku aliyê siyasî ê ku ew gencana li nav de ne, nûnertiyê xwe di nava vê rêveberiyê de tune ne, di nava va hêzên leşkerî de tune ne. Hûn vê meseleyê ji ber çavan re derbas nakin, heqekî wan tune ye? Birayê Emer, tu zanî gerek mero pêşî mero destê xwe deyîn ser wijdanê xwe û paşê mero biaxive. Heger me mero bê ji aliyekî siyasî di vê meseleyê de xebatê dike, belkî heta radeyekê rast be. Ji ber kesên ku bi vî karî rabûn yanî amade bûn ku xebatê di vî warî de bikin. Heger em bêjin em li hevdû rûnên û hemû kesên aliyên siyasî li hevdû bikin û ka em çawa bikin û çilo bikin wê dem here yanî êdî wê Rojava giş li yanî wê çûbaya nedima. Yanî wext tune bû. Yanî DAIŞ bendî me nasekine ku em li hevdû bikin û dû re em leşkera çêkin yanî. Erê. Ev hêza leşkerî go çêbû bi bîr û baweriya van genca çêbû. Û di destpêkê de jî leşkeriya neçar jî tune bû. Çi kesê xwedî gi lawê vê vê xakê yê dî go ji erkê wî yê go parastina van nirxa bike. Tiştekî ji bo nifşê bê bike, di xwe de dît ku xwîna xwe bide ji Baş e, niha li Rojavayê Kurdistan yanî pirsgirêk heye. Beşekî mezin ji gêncan çûne derva ye, beşî mayî jî ji wan jî çavê xwe li derva ne. Yanî ez jî nav xelkê digerim, me dîtin yanî çavê xwe li derva ne. Yanî hûn çi dikin ji bo ku ner neçine vana jî. Tu nikarî wan bigirî. Rast e tu niha. Şirove dike nerînê xwe û dibe va erkekî xwe parastinê. Bes dibe çi were kirin ev xortana bimînin, ev gencana bimînin, berdewam bin li ser welatê xwe. Tiştê dibê were kirin helbet ji aliyê qanûna û zagona de yanî her tişt hatî derxistin. Di rêveberiya xweser de gota heye, gota xorta heye, gota jina heye. Yanî ew li wê derê mafê wan diparêze. Lê wek te got xortê ku dixwazin derkevin û birevin helbet yanî kî li xweşiyê nagere birayê Emer. Yanî însan çêbûyî ji xwe re li xweşiyê digerin û tim jî dixwaze ku Tişt hazir jêr werin. Lê mesele ne mero ne wilo nêzîk dibe. Hinek hene jî yanî amade ne ku heta dawiyê jî li ser xaka xwe bimînin û berevaniyê bikin di ber vê xakê de. Kesê ku çûne ji derve yanî em nikarin lomê ji wa bikin yanî. Belkî firset li vê derê kêm in. Yanî êrîş li ser me pir in. Rastî dijmin derfet nedayî me, dijminê me gelekî xurt e. Derfet nedayî me ku hinekî aramî çêbibe ku em Ku em li hevdu rûnên û em em bêjin ka em çi ji var xortar bikin yanî. Belê. Yanî ev rastiyeke em nikarin çavê xwe jê bigirin. Belê. Em ê werin cem te. Em mayk bidin Şiyar. Şiyar divê çi were kirin? Yanî bêhtir ji aliyên siyasî tê xwestin an ji rêveberiyê xweser tê xwestin ku ciwanan va gazinên wan ber çavan re derbas kin, bêhtir guh bidin wan. Divê çi were kirin? Yanî êşa ciwanan çi ye serî de? Belê yanî di nerîna min de ji her aliyekî barek tê ser yanî her her yek di kîjan deverî dikar dike barek tê ser wî na. Wek civaka sivîl ê me li vê dekê yanî vey serê sal û nîvekê di rêxistina xwe de bi taybetî me kar kir ser mesela vegerandina ciwana û jina û kesê penaberî ê di nava axa nazih yanî ne ne laci çilo wana biparêzin ji meseleya radîkalê yanî mukafeha teterufê em bikin. Ji ber ku tiştin xerab hene ji derketina ciwana Rehettir e eger gi ciwanek tevlî rêxistinek muteterif bibe yanî û karê karê ev teqîn û kuştin û ev tiştê gi çêdibe. Fe gelek çalakiyan dikin em dixwazin va ciwana dibin dibin wek wek namakê me hebû xweşkirina jiyanê yanî dibin rîsala Tezîz Îcabît li heyat li cem me bû çi qeysî em bêrin ev ciwan bi xweşbûna vê jiyana xwe bihesin. Gelek valabûn li cem wî nahey wê bi çi bê dagirtin. Yanî bes wek got mamoste Şivan in û wela wê here li çayxana rûnê ya wê wê ser enternêta rûnê. Na gelek mecal hene em dixwazin wana yanî Tê de mijûl bikin. Tê de mijûl bikin jalîkî û jalîkî dî jî dê fêr bibin çilo ew jî kar bikin yanî. Yanî workshop li cem me hene, rûniştinê wek vêna ser ser çi çi meşakilê ciwana hene, em çilo karin hel bikin. Bi dawiya êna jî em em wek alîkarîkê ji wana re diqedimînin, em dibê kerem bikin ûnê çi bikin, em ê na dîk ciwana ava. Pirsgirêka wan a sereke çi ye? Pirsgirêk bi rastî heye lê wan jî ji xwe re çêkiriye wisa û Xwedê bes. Pirsgirêk yanî ez dibêjim gelkî mezin e. Yanî ji îrada rêxistinê civaka sivîl mestir e, ji partiya mestir e. Eger gine giş bi hev re vê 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 meselê bi çavê bi çavekî mezin lê binerin. Her yek ji alîkî yanî miyûlê ciwana hene dixwazin di di aliyê siyasî dikar bikin. Hinin cihê hej warê çekdarî dikin, hinin cihê hej fen û muzîkê dikin. Fe yanî her yek ji aliyê xwe de lazim guhdar bike. Yanî civak firê ye, miyûl tê dipir in û her yek kare berê xwe bide alîkî. Yanî ême bi taybetî bêtir em dibînin her tim gazinê ciwana in û ciwan temsîla wan tune. Ev gota gi tê gotin jî carê eger yanî ez berê ez endamê Encumena Niştimanî Kurdî li Sûriyê bûm jî gota ciwana tê de heye, gota ciwana li li cem rêveberiyê heye. Bes ev temsîla nê temsîlekî ji layanê siyasî tê temsîlkirin ne layanê ciwanên serbixwe yanî. Wextê gag me vegerand biryara 22 û 50 a a cîhanî yanî ew ew kota gi temsîla ciwana dike temsîla derd û û êşê ciwana dike ne temsîla Baş e, ji te re nimûneyekê hûn im. Destpêka krîza Sûriyê de ku nav lê dihate kirin şoreş nav xelkê me de. Belê. Ciwan derketin meydanê. Belê. Ciwanan ne wekî ku gazinê partiyan dikin vê rê nadine me, derfetê nadin me. Wana Partiyên heşt çar salan careke partiyek û jeh parçe dibe, ciwanan heftiyê careke bûne çi qasa tensîqiyat û fêrî peran bûn û zû jî terikandin û çûn. Rast. Ana yanî navê yê şoreş bû eger gi yanî di nerîna min de dawî xirab bû, bû mesela destketênê û bû eskerî û kes nema tebenya vê şoreşê dike. Bes şoreş bû destpêka xwe ji ber ku rûniştnameyê vêna jî ji Mebesta esarê min nabû. ne şoreş e, mebestê min ciwanan ji bo yanî çi wisa ciwan kirin. ciwan bi Ê ji rastî heq derketin ew kara û ew qonaxa bi rê ve birin durist? Ciwan. Ne fêrî zêde fêrî vî karê hanê bûn. Wek wek tefrakê bû, sewre bû, navê yê şoreş bû. Kesê ê siyasetmedar zanîbûn çilo va ciwana bo cihîn ji bo berjewendiyê xwe û partiyê xwe û ciwan jî bi yanî malê siyasî ket nav wana de. Timaya derketina ji derve ket nav wana de û hene êk ji wana giman yanî vay ê hazir gelek ji wana ji ji rêveberê ê wê cehda kurdî bûn. Derbas bûn di nav şoreşê de bûn û hîn jî hazir in û hîn jî xebata xwe dikin. Bi hêvî girokê wek tu bê rolekê bixeyirînin di warê ciwana de bi di warê yanî qediyê bi giştî bi. Bes jimarek mezin bi gelek yanî ew ew em em karin bêjin murahiq bûn di warê siyasetê de. Hîn hîn fêr nebûbûn û partiyê siyasî gelekî jî jîr bûn. Karîbûn çilo va tensîqiyata tevlî hev bikin, ji hev bela bikin û mesela derbasbûna perê gijderve û gelek tedaiyat hebûn. Yanî ev şoreş gite Li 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 Rojavayê Kurdistanê tu behs dike Sûrî bi tevayî yanî têk çû. Sûrî bi tevayî ev tişt tê çêbûn. Belkî Rojavayê Kurdistanê bêtir kêmtir bû ji ber ku bêtir karîbû xwe bi rêxistin bike. Baş. Azad, yanî ji bo çi ciwan wextê xwe vala derbas dikin? Wekî ku Alan got jî li ser Facebookê wextê xwe derbas dikin. Ger ku dixwazî bixwînî zanîngeh hene, bi kurdî dixwazî bixwîne, dixwazî şivan got. Dixwazî heta li cem hikûmetê Sûriyê derfet heye. Yanî ev nifşî nû derdikeve bekelorê Sînê ne ew ê hanî daxwazkirî pir e ku derdikeve xwepêşandanan û ewqas sal derbas bûn. Rast. Derfet heye yanî ji bo çi? Lê li ê li derve dinêrin bes dinêrin ku xelk li derve çi dike. Ji xwe ev xaleke giring e yanî pirsgirêkeke mezin e nav ciwana de di milê seqafî de. Valebûneke mezin ji me heye. Tu îro bi ciwana re dirûnê piraniya we ciwana di milê seqafî û tarîxî gelekî qels in. Û ya dîtir jî xala di dua di milê wêjeya di wêjeya xwe de yanî wek wêjeya kurdî dûrbûneke mezin heye. Sedem çi ye? Ev sosyal medya û derbaskirinê wextê vala ye? Tu kêm dibînî xwendekarek yanî ciwanek nivîskar e yan jî helbestvan e. Baldariya wan gelekî kêm bûye di vî warî de. Pirsgirêka pirsgirêka mezin e rastî. Sedem sosyal medya ye. Erê. Sedema sereke ew e. Gelek tişt çêbûna wanakê dûrî wî alî xistina. Mesela windabûna wanakê nearamiya herêmê bi giştî. Belê. Çarenûsa wan diyar e. Û ez dikarim dîsa ez wê xala ez bêjim hevdîtinê ku çêdibin ji bo çarenûsa vî miletî ciwan dûr in jî. Belê. Yanî ciwan dikarin bêhtir yanî aktîvbûna wanakê gerek e. Nûnertiya xwe nabîn di nav va kesê hêzê ku Rojava birêve dibin û bi hev re dirûnin dixwazin çarenûsekê diyar bikin. Ez dibînim ciwan wê karîbin bêhtir guhertinê çêbikin bi hişmendî û nerînên xwe yê cuda, cudayî nerînên partiyên siyasî yê teqlîdî. Dikarin guhertineka bi zûtirîn dem û baştir ji welat re pêk Baş e wê ew ciwanana xortana çawa werine ser xeteke modern te got ew nifşî kevin î teqlîdî yanî divê kî wan wîne ser xetê bi xwe nayê kes tene nava ciwanan de? Yanî rastî ciwan hene, hêz hene. Erê. Kesê efrîner hene di nav ciwana de di vî welatî de. Hejmareke mezin ji wan nake çû lê ema hejmareke mezin jî heye di welat de mane. Li ber xwe dana û xwe bi xwe xwe ava dikin rastî. Tiştê ji me re lazim ji bo berjewendiya giştî ji bo welatê me ku ma ciwana bigihîne hev, ma pêşwazî bikin, em em wanakê piştgiriya wan bikin di hemû wara de, di warê gotê de jêhatî û ji bo ku karîbin bi wê hêza xwe karîbin sûdekê bigihîne welat giştî. Ev tê xwestin ji aliyê ji kesê siyasî yê ku Rojava birêve dibin Û ew kesê ku îro dirûnin û hevdîtinê kurdî kurdî pêk dênin navê gelek tê gotin yanî Erê. Rast. Baş e Evîn Haco. Hûn jî rêxistinek in, tu ji rêxistina jinên Kurdistana Sûriyeyê. Yanî di nava jinan de, di nava keçan de çi programê we, planê we hene ku hûn bihêlin ev keçana neşeridin, wextê xwe ser Facebookê û vala derbas nekin, bixwînin, hişmendiyê xwe pêşxin. Karê xwe pêş xin yan xwendinê xwe pêş xin. Yanî tefkîreke wisa ceddî heye ne li cem we tene. Di nava rêxistinên jinan de gelek rêxistinên jinan li vir Rojavayê Kurdistanê hene. Ev heye lê tene ji xwe re karekî dikin yan jî wekî backgrounda partiyekê ne. Na, karê ge em dikin em dixwazin jinê bi ser xin. Erê. Gelek caran me werşat ji war vekirin ew me ew dawe kirin ser werşatna sewa. Telîmî bin, siyasî bin, theqafî bin. Programê wekî çi hûn pêşkêş dikin ji wan re? Çi warî de yanî wan fêr dikin? Meselen jinên keçên qasir em wan tînin wa tewîye dikin. Erê. Gi bala xwe bidin ser tişkî û hêjayî lê heya bigihên deme yanî wek dibê emrekî mueyen gi bifikirin bi zewacê. Ême li vir meselen exlebê wana kêmî hijdan e tedî 14 salî me bifikirin. Te'del wa tê e te'del wa tê. Em wa tîn tewîye dikin û bixwînin guh bidin xwendina xwe guh bidin kar in gi ûn dixwazî bin îbda tê dibikin. Werşatin siyasî ne em wa diseqifîn mustelahatê siyasî çawa yê jin çi karî kar bike. Gelek tişt yanî werşatê ê temrîdê me ji war vekir ji ber ana divê wextê em tê derbas bûn her malek divî bû kesek hebe karî bi temrîd in û wek derzîn lazim in di malê de û dext me ew fêrî va tiştan kirin. Gelek jin hebûn fedî dikirin tiştin cem wan hebûn derxin çêkin karin wan hebûn. Em derin ana û piştî me ji war rê vekir me ew şeceandin ser vî tiştî karîbûn tiştê ku bixwazin bikin îca derxin bi deatê xwe derxin wek berî dema ke wek me'redkê me vekir îadet ew îadet tesnî li Tiştin tedwîr in û tiştin jê hem ne lazim e. Tu kari bavêj na ji bedî ra tu bavêj tu biki tişkî xweşik ji malê re tu îstîmal biki. Em zanin tiştin jê ana buha bûne gelek kes nikarin bikirin. Tu kari wî tiştî ji mala xwe re çêki. Baş e li ti amar hene yan texmînê we keçê ku heyî ê genc sedî çiqas e dixwînin, sedî çiqas dûrî xwendinê ketine beramber salên derbasbûyî pêş krîza Sûriyê Di nava keçan de yanî îhtîmam bi xwendinê, girîngîdan bi xwendinê çiqas e? Ez dibêjim van salê dawî bêtir keç çûn xwendinê. Belkî berê gelek ji ê diçûn adatê me hebûn, teqalîd hebûn, tehekum bi wan dikirin çênabe keçik derkeve ji dervî bajarê xwe bixwîne. Ew tişkî mezin dîtî. Berê berê derbas bû em dinerin jinana giyan astin gelekî bilind. Yanî ne bes xwendina xwe xelas dikin wek dibê camia bi ya mehe dibi zêde dikin û macistêr bi diplom bi dikemilînin dibin heta û keçin jê henin ji ewala derdikevin çima dîtin teşcî bûn dîtin gi ev tiştê berê jê bi tirs bûn çû karî bû bigî astekî gelekî mezin. Erê. Şivan em dîsa hatin cem te. Te çi yanî çi pêşniyar hene ku rewşê ciwanan baştir bibe, ji welatê xwe dernekevin, bimînin, xwe pêş xin, xwedan rol bin? Tu dibêjî çi divê were kirin? Yanî erê ez dijî me ku bi saeta bi roja yek ser sosyal medya bimênê. Erê. Lê diriya vê sosyal medya re ciwanan nas kir, ciwanan welatin dî çawa jiyan dikin. Erê. Avaya bandorek erênî lîst li ser asta ku ciwanan karîbûn wan bendav û rêgeriya biteqînin. Bi taybet pirsa ku heya demeke baş xêzek sor bû, tabuhat bûn, pirsa ku ciwanan çi nedibû ji partiya bikin berê me li ku wa, em çi bikin dora me, rola me, behra me di civaka siyasî de kanî. Îro aniha tişta hevalên min gotin li ser giringbûna wê lê aniha di îro di vê demê de tişta ku ciwan lê digerin Tişta ez dibêjim girîng e gelek e civaka sivîl, workshop. Lê ciwan îro li sê tişta digerê. Çi ne? Yan xwendina xwe temam kir li zangehekê bê ku teqereq û û kişandina leşkeriyekê çi aliyê hikûmetê bê çi aliyê rêveberiyê bê. Dixwaze xwendina xwe temam bike. Ev ya di dilê her kesî de ye. An ku dixwaze ji xwe re li deverekê kar bike, mûçeyek wî hebe, jiyana xwe debara jiyana xwe bike yan jî koçber bibe. Pirsgirêka partiyên siyasî bi tevayî di vî şerî de me du nivîş hene. Yek dest pê kir di xwendina navendî bû, safê hefta bû, safê heşta bû. Aniha deh sal gihaştiye qonaxa ku bû esta mamosteyê zankê, bûa rojnamevanekî navdar, bûa lêkolînvanek di vî şerî de. Nifşê duwa gihaştiye ber ve xilaskirina xwendina zankê. Çi yanî? Ew kes nema her tiştî bawer dikin. Nema wan gotinên ku beriya 40 salî xortek yan xitiyarek li pişt li bin seha darekê rûniştî li binda yekiyê were jêr şirove bikî. Îro pirs û bersef û şirovekirin û çi li cîhanê hemî çêdibe, çi li dordora me çêdibe, çawa hilbijartina Emêrkî derbas dibe, ciwan êdî hemî vêyana nas dikin. Heger heger rastiyek û viyanek li cem partiyên siyasî hebe ku xwe nûjen bikin û bimênin, ew ciwan pêwîst e telfî rewşa siyasî bin. Noka partiyek 20 serkirdeyê wê bin, ez nabêjim wê her 20 ciwan bin. Kesên hene di her partiyek de stûneke tu nikarî weya biguherî ji ber ew partî ser hev rakirine. Lê dema saziyên hebin, saziya tesqîla kesatiya û şexsiya wî ciwanî, dema ew ciwan telvî mefselên sereke di wan partiya de bin, dema rêxistinên hebin di ciwana tevî bike. Di rêveberiya xweser de hevalên behs kir ku gelekî kota we heye. Rêveberiya xweser de ciwanek nagihê cihê biryarê ku bibe serokê hikûmeta Bakurê Rojhilatê Sûriyê an ku bibe serokê hikûmeta Muqata'a Hesekê. Ciwanek nabe sekreterê devereke ku cihê biryarê be. Piraniya ciwanên ku anha temsîl dibin, ew derfeta ku bi ra li we were guhdarkirin nabe. Ev muşkile ye. Yanî ew nifşin anha nifşin gelek xeter e. Hevalên me behs kirin mesela grûbên tundraw ez dixwazim tu derfetê bidê min. Di dîroka kurdî ji caldêran heya îro kurda hemî şerê wan grûba dikin. Dijî wat sekinîn. Tilvî wan nebûn. Serê 199 dijî grûbên tundraw bûn. Teweccuha wa ya aştî bû, demokratî bû. Lê anha ew bengeha ku hişt grûpên tundraw li devera ava bin, taybet dewletên erebî ji birçîbûn û ji nezanbûn û ji tinekirina rewşa xwendinê, ez guman dikim, yanî ez naxwazim bêjim lê ez guman dikim berê herêmê li vê ye. Yanî anha tu derbasî devera Sînaa bibe, bi hazarên zaroke li wir kar dikin. Ew Awaya eyn dibin wek madeyek gelek hesanî were nêçîrkirin. Tu derbasê çayxana ango xwaringeha dibê piraniya tê kar dikin kesên ku xwendina xwe temam nekirin. Ew grûbin ku tên avakirin ji aliyê kesên nenas ango aliyên kesên piştevaniya we dikê veşartin pişt perdê ne bi bi toneyê para û dolara ser waya serf dikin. Ez vê jî ez am tu dixwaze jî mêvanê min. Bû gelekî salfan û ciwan tilvî rewşa rêveberiyê û kar dibin. Bernard Russell feylesofekî brîtanî ye. Dibê dema karmend pêwîstiya wî 500 dolarî hebe û tu 100 dolarî bidiyê, tu dibêjî here gendeliyê bike, diziyê bike. Şivan, ez hîjî min nexwest ez cem te herim te terk wan. Yanî xerabiya rewşa aborî, lawaziya aborî, bi şindeçûna wê li Rojavayê Kurdistanê ev çiqasî bandorê dike ku genc hinekî wisa nerehet bin û vala bimînin û wextê xwe vala derbas bikin. Baş. Aborî. Tu zanî yanî bajarê me gelek zengîn e, gelek dewlemend e. Heyvana bi milyarê dolara tê qasaya rêveberiya xweser. Erê. Û heta radayekî enekesê jî karîbû diriya civakên navdewletî, saziyên sivîl avakê bê ku ew di wacihê de bin û ez dibêjim belkî ne bi tenê ez dibêjim belkî belkî malûme bê jî nû hat xwestin û nebû yanî. Erê. Rewşa aborî a herî sereke dihemit yanî kesekî ku rewşa wî aborî ne ne saxlem bê heta dêrûniya wî jî nikare saxlem bê. Ew medaxîlên îqtîsadî ê vî welatî ku hatiba serfkirin ser van ciwana û xwendina wana pereyên ku tên rêveberiya xweser karîbûn bi hezarê şagirta bişênin camiatên gelekî bilind. Pirsa min ji enekesê re jî ew e. Tu deh sal e di nav rêveberî di nav koalisyona opozisyona Sûrî de yî. Li Tirkiye di van şeş heft salên dawî de bêhtirîn ji 20,000 şagirdên tevayiya Sûrî li Tirkiye xwendina xwe temam kirin, zangeh, master, doktora. Bo çê xortên Kurd li wir xwendina xwe temam nekin? Ev pirsek e. Du pirs in, yek ji anekesê re ku wa çima piştevaniya saziyên civaka sivîl nekirin ango we saziyên ava nekirin karî bi hezarê xorta li vir bihêlin û bo çê xorta nikarî bi xwendina xwe temam bikin. Peywendiyên bi gelek dewlatan hene û a duwa bi milyarê dolara tê rêveberiya xwe ser helbet em nakî. Helbet mabera sêmalkaya, nifta, gaza, maberên dordora me bi sedê milyona tê ne milyara bi sedê milyona tê. Helbet avakirina zangeheke fermî û mamosteyekî bi rêk û pêk were lê kar bike û muteref bê bi sed taq çêtir bû ji kolandina nefeqekî yan avakirina bajarekî ji Tirkiyeyê. Belê. Baran em werin cem te. Planên rêveberiyê xweser hene li cem we yanî hûn pê de mijûl dibin tiştekî ji bo xortan bikin. Ev beşê ku ne razî bêguman meselake rêjeyî ye yanî nisbî ye. Hinek ne razî ne, hinek razî ne, hinek nirînê te gudarî dikin, hinek gudarî nakin. Hûn difikirin ku rewşê wan baş bikin, plan heye rehettir bikin wan. Taybetî leşkerî min dîye yanî erkê xweparastinê gelek xelk jê tirse, hesaban dike û jê hez nake. Yanî bi rastî aneke em ême wek Rêveberiya Xweser hîç em qebûl nakin ku ême muqarena me bi aliyê rejîmê bi ya jî bi aliyê ev bajarê me nî ku ketine destê ENKSê û Îtîlafê van de. Yanî em vêya qebûl nakin. Ême belkî em nimûna herî baş in di Sûriyê de yanî. Di Rêveberiya Xweser de dibê heger rê nayê danîn ji bo xwe gêncan ji bo ciwanan. Seroka perlemana me emrê xwe 25 sal e. Erê. 25 sal e. Û serê sedî 35 ciwan. Erê. Û ji hemû partiyan û hinek serbixwe ne jî û yanî evana hûrgiliyên em nakevin tê de. Mesela te got leşkeriya erkê xweparastinê yanî. Erkê xweparastinê erk e yanî. Tu li vî welatî dijî yanî tê erkek tê ser milê te tê vî erkî bikî yanî. Wek te anî ziman jî çawa tu çû te leşkeriya rejîmê kir û bi di rewşek pir xerab dijî. Li ber rêve li cem rêveberiya xweser rewşek pir baş e yanî însaniyet heye tu bike neke yanî wek min got em muqarena xwe bi rejîmê re nakin em muqarena xwe bi kesê baştir dikin yanî. Baş e kek Alan niha tiştek heye rast erkê xweparastinê te berê jî got. Haletek heye Beşek ji xelkê heye, ji ciwanan heye ne razî ne. Dibê em xwe tê de nabînin. Yanî divê hûn ber çavan re derbas nekin vê. Bêjin na ella erk erk e, kesek ne li dijî erkê xwe parastin. Dibê jî em xwe tê de nabînin. Nûnertiyê me di nav de tune. Yanî vaya ne pirseke mewdûî ye, mentiqî ye yanî. Mesele ne mesela nûnertiyê ye. Welatek heye tê biparêz. Erkek ser te heye tê bike. Yanî ev ya ev ev mişkilên wilo mezin wê bihêlin ji ji mesailê siyasî siyasî nare û mesailê din yanî ê giştî ne. Te hişt ez bîr bikim. Ji bo rêveberiya xweser û çi projeyê wê heye ji bo ciwanan yanî. Erê. Aneka Ez jî tevlî hevalê şivan dibim. Hûn karin dakevin kolana hûn bipirsin yanî her ciwanek cê xwe di ku dîtiye di rêveberiya xweser de. Çi yanî yanî çi di mejiyê ciwana de heye di rêveberiya xweser de yanî rê tê dayîn cê cê xwe tê dibînin akademiyê musîqî hene camiatê me hene yanî ji hemû beşa aneka îsal beşê ê tenduristî jî vebû ciwan çi dixwaze li pêşiya wî rê vekirîn li gor imkanata em dibêjin yanî ne wek em dixwazin jî hîna ema yanî wek me got em cardî dubare dikin yanî heger Hinkî aramî ji wilo bêtir bijî mumkin e yanî daha zêdetir em em rê ji ciwana re vekin yanî. Erê. Em werin cem Şiyar. Şiyar ev ciwanê ku derketî derve ye. Yanî ti amar cem û hene hûn rêxistinin kar dikin ku sedî çi qasî ciwanên Rojavayê Kurdistanê derketine derve ji çi qas hemane? Yanî bi rastî ti ehsaekî wilo deqîq tune bes her kes kare ser ser malbatê xwe biştexile yanî ana wek ez sê birayê min derketine em çar birane Çar birane sê derketine. Tu li gor wê na te here li gor vê pîvanê te here jimarek baş mezin derketiye yanî bes ez nizanim bigê jimarên fermî li cem kesî hebin. Yanî bi rastî gelek tişt hatin gotin. Yek jê meriv berevaniya zêde bike di ber eno wela ti mişkile bi ciwan ar tune ye ev jî ne rast e. Ji ber çi naxwe em rûniştîne û em em dan û stendê dikin. Hilbet mişkile heye eger li cem yekî bi ya li cem seda be bes mişkilak heye. A di dua. Ne mezin nakin ciwan jî vê meseleyê mezin nakin yanî hinekî. Herî têd heye. A di em em dixwazin ciwan hemû ser yek rêzê bin. Giş ya siyasetmedar bin ya giş dektor bin ya giş yanî civak e. Her tiştê te ye. Ew kesê ser mîdyayê dimîne û ser Facebookê dimîne ê gi beşek e. Ê gi dirin bi sportê dilîzin beşek e. Yanî her yek cê xwe deverkê dimîne. Kesin jî hene jî eger tu cinetê jî re ava bikî here yanî berê îna li derketinê bû ê derkeve yanî. Bes yanî mişkilak heye ciwan di windabûnekê de ye. Windabûnek heye girêdayî bodekî giştî. Yanî ê gidimîne îro bes tu li Rojavayê Kurdistanê mîne tu paldayî bi ser piştê tu îro tu yanî tu berevaniyekê dike. Ji ber ku rewşekî gelekî xerab e ji aliyê aborî ji aliyê siyasî yanî kes nizane bê yanî ev wek dibêjin Sûriye û ev welatê derdorê gişk nexuyayî bê rewşa îna wê çawa be. Mero mero jî berevaniyê bike ji bo tiştekî bike. Meşakilê ê gil gil ber çava xuyayî be mero jêr helekê bibîne. Zêdî wilo ez bê qey yanî tu nikar her tiştî hel bike. Her yek di zawiya gi ew kar tê dikar bike. Yanî ana nerîna me ji ji mesela wek civaka sivîl ez bêjim di di warê jinê di di warê ciwana de em ne ciwan û û û jinê mijûl dikin bes bi tiştin wek wek civakê ew dîtî yanî jin di metbexê dîtî, jin li pişt mekîna dirûtinê dîtî ya jin wek mumerîde dîtî ya anse dîtî. Çilo jin rêveber be. Rêveber a nefsa xwe bike di destpêkê de, dû de xwe bibîne xwe di kîjan cihî dibîne rêveberiya wî nabe. Yanî wek wek qiyada jin jin wek qaid bê xuyanî kirin. Di vir de ne yanî mesela workshopa ne tenê ne wela workshopekê didin. Çilo wekî di jî em tiştin taybet bi wan hene. Îro roj jinek her xwe li cihekî bes xwe bide naskirin yanî Mîtingek jêr divê, tedrîbek jêr divê bê çawa tê xwe bide naskirin eger ev devera hanê cîkî navdewletî ya Divê bi kurtî bes yanî rewş te dibêjî xerab e rewşê ciwanan lê em bêjin meqbûl e. Yanî ez dibêjim 60 ji sedî bêtir jî li ser ciwan bi xwe dimîne ew wê biryarê bide ez ê li vê dekê bimînim û ez xwedî xwedî qediyak im. Qediye mumkin e spor be jî ne ne qediyak siyasî be. Lazim ew wê biryarê bide. A di dua her yek ji ji aliyê xwe de yanî îtîraf bike bi va va meşakilê giheyî ji ciwana re û ji aliyê xwe ve wek dibê tiştekî bike ji ciwana re. Bes a mişkilê mişkilê heyî wek Gimişter got yanî çima îlan alemî l-hiqûq l-însan hebû însan giş kirin wek hevdû bes çima biryarin xas bi jinê daketin ji ber ku erêm tev de însan in bes her tim Kêmasî ser jinê dihat. Dû di çima biryarek bi ciwana hat? Ji ber ku ciwan jî ew jî însan in. Bes çi biryarin bi taybet bo hatin ji ber ku hertim evana dibê îqsa tên kirin. Ji her tiştî, ji heyata siyasî, ji biryarê, ji heyata îqtîsadî, ji gelek tişta tên hirman kirin. Ji ber wilo taybetîk bi wana heye û her wê meşakil hebin. Erê. Em biçin cem Azad. Azad ew xort û ciwanên ku li vê derê mayî. Yanî texmînê te de Çiqasî berî xwe bi derva de ye ya ne rihet e, difikire riyeke bibîne hema ji welat birive. Lê yê mayî yê çûyî çû, yê mayî jî bawer e ku li welatî xwe be, xwedan rol be tê de, biparêze, ava bike. Bi rastî rêjeya ku çû ji xwe di destpêkê de çû. Erê. Niha em kêm dibînin ku ciwan berê xwe didine derve û diçin. Ji ber bi taybet milê aborî em bêjin li vir gelekî rewş baştir bûye. Em kêm dibînin xort bêkar mana. Tişkî dî jî em bêjin hin serkeftinê baş ê ku rêveberê xweser pêk anîn. Avakirina zanîngehek xwendinê li vê derê. Kurdî. A ne ne tenê kurdî. Zanîngeheke kurdî ma hûn ziman jî. Kurdî li gorî li gorî rewşa heyî zanîngehek ava kirin bi navê Zanîngeha Rojava. Rastî gelek ciwan em bêjin nifşê yekemîn ê ku tevlî zangê bû. Gelek ciwanê ku belav bûbûn di welata de hatin ji bo xwendina xwe li zangê temam bikin. Ez yek ji wa derçûyê me. Zanîngeha Rojava me. Min li wir xwendina xwe temam kir, endezeriya çandiniyê 2020. Tê niha çi bikê pişt re? Yanî çi derfet li pêş te heye, derfetê kar heye? Rastî niha ez di warê pratîkî de ez vê salê xwe yanî ez xwe perwerde dikim. Di milê pisporiya pisporiya çandiniyê de kar zehf e. Heye kar. Him karê taybet heye, him karê em bêjin rêveberiya xweser Kar gelek hene. Em bêjin di aliyê kara de û xeyarada de ji ciwana re di aliyê kar de gelekî baş e. Yanî gorî dema berê di milê aborî de gelekî baştir in ha. Em dikarin vê bêjin. Erê. Baş e Evîn em werin cem te. Keçên ku heyî yên genc beşek jî çûne derve malbatên xwe re koçber bûn. Beşek jî xortên ku çûne wir dibê em Ewropiyan naxwazin ji welêt em bixwazin lem şemil darin. Ewana dibêjin me re ya nesîb derdikeve. Tayareyê siwar dibin diçin. Ê mayî bi çi de mijûl dibin? Ew jî difikirin herin xewnê xwe wir de girêdayne lê berî xwe bi welat dane û bi civakê xwe dane. A jî wek em bê her kes nerînek wî heye. Erê. Tiştê ez dibînim gelek keç dixwazin herin. Erê. Bi rastî. Û hin jê jî naxwazin çima ji ber rê zehmet bûye. Û ev sal in gidimînin wilo girêdayîn û herin îşkalat û bar çêdibe, meşakil çêdibe. Tu zan tiştin in wilo dûdirêj dibe illa xera bibe. Nizam ez dibînim kêm jin dixwazin li vir bimînin, kêm keç dixwazin li vir bimînin. Bimînin. Dixwazin rê vebe herin. Dixwazin a. Boçî? Yanî me gelek sedem behs kirin jin bi taybetî yanî yan keç e li malê xwe berpirsê xwe heye bavê xwe heye yan zewicî ye heta di civakê me de peye berpirsiyar e yanî tevî niha rol bo wê hatê dayîne rê li pêşiyê vebûne çi ji bo çi dixwaze here pirsgirêkê xwe çi ne leşkerî jê tê xwestin ne pere jê têne xwestin kar bêhtir jê tê xwestin yanî bo çi nerehet e. Rehetiya wê çawa ye li vir? Xortê me çiqas kar bikin, belkî nikarin xanîkî bikirin, milkê wî bi. Belkî ana ev em dinerin kirê kirê jî biha bûye. Jê naqede. Erê. Wek tu bêjî ana her kes dixwaze tenê bi. Tena xwe bike ana got Ha, xesû şurûtê tenê. keçikan yanî zêdetir bûne Ne refahiyetê mesela zêdetir xesû tune. Bes digerin. refahiyet. Tu Ha. diri cilekî dikiri bûye nîvê ratib. Erê. Yanî ka ev Berê keç digotin gelek xaniye gerek mutetelebatê e niha heye. vêla dixwaze taksiyeke hedîs dixwaze keçik. Na na. Ne ji bo wilo bes yanî ebsed hiqûqê mero mero nikare temîn bike. Ji cila bi ji tu derkeve met'emkê tu rûnê feradan tu nikare wilo tê bihesibîne a ji ber çi dîs em vedigerin iqtîsadiya wa kêm e. Xortê me gelek dixwazin bizewicin îmkaniyatê wa tune ne. Nikarin dawetkê çêkin. Baş em biçin cem şivan jî wextê me teng dibe şivan. Nirxandinê te rewşê re bi giştî çi ye? Yani metirsîdar e ku rojeke tenê kal û pîr li Rojavayê Kurdistanê bibînin? Baş. Diyar e gef ango milmilane siyasî zehf e. Erê. Ew aliyê ango nûnerê alî ye ê ku xwe bînê melaîket û xêrî xwe şeytan, ew ê dijî xwe bînê melaîket û xêrî û şeytan. Ev yek. Erê. Li her deverî ango tu desthilatdar î an tu ne desthilatdar î. Dema tu behsa destkeftiya dikî, her xirabûnek di wî welatî de heye ew berpirsyarê wê ye. Koçberî, nexwendin, nexweşî, rewşa aborî xirab, ew desthilatdar ew berpirsyarê dibirde. Ev e du. A sî ye, sîwana amûdfiqeriyê civaka tê avakirin ser tebeqel wusta û piraniya tebeqel wusta ew in gêncê xwedîdanê belge û belge ango zanke ango xwendina balay. Ew tebeqel wusta ser çar asta tê avakirin, her çar ast hatine demirandin. Ser jêr dibêjin emnil xîzaî, tibbî ango sihî û terbiye û telîm û emnî, qitaal emnî. Welatekî tê de şer bûye, normal e, li alemekî heye. Ev der şerê ku wek li deverên dî Sûrî nebûn. Ev der anha ser asta hevalan behsa xanî kir. Nirxên van xaniya ne bi şêwazekî normal 200 taq hatî hildan. Karek li pişt bû heta wisa vera bû. Ew ciwanê ku nikaribe ji xwe re xanîkî kirê bike. Helbet nikarê jiyana xwe li vir temam bike. Ev a tişta hişt ku tebeqa li wista înhiyar be, koçber bûn. Ew tebeqa ku di bin xêza perîşaniyê û nehişmendiyê, hişberiyê de bû. Ew hat hildan bû tebeqa li wista. Lewra defakto heye û lewra dîmena civaka kurdî xerab e. Ez vê jî bêjim başa ev qas medaxîlê iqtisadî bir tebeqak bircuwazî hizbî ava bû. Evê tebeqê, evê bircuwaziya hizbî ebed xidmeta vî welatî nekir. Nimûnakê bêjim di dema korona de qehremanê Flamin Born û ango Ardad Eziya li dinyayê hemîkî bi milyonê dolara Dana welatê xwe di arî wî miletî bikin. Li cem me sedema belavkirina koronayê ku xelk feqîr bû nikarîbû kemamekê ji xwe re bikirê. Ev kes in bûne bircuwaz şebeke şebeke jêr bi erebî jêr bê şebeke iqtisadiyê naşiya. Ji ber rê ji war vebû bi aliyên neyasayî. Ewana Alîkariya vî welatî nekirin bi kemamekê û ew kes di riya kesên desthilatdar de wisa qelew bûn. Baş e. Alan ê te jî bi kurtî. Yanî hûn çiqasî guhdarî dikin li van dengên nerazî, daxwazên ciwanan ji bo ku hinekî wan nermtir bikin, hûn jî ne tenê yê xwe bêjin yên li wan jî guhdarî bikin, tiştên wan ber çavan re bibin. Yanî plan serî we de heye tiştekî ji wan re pêşkêş bikin ji Tiştê berê we kirî behtir yanî te tiştek gotin. Rast e yanî şaştî hene, kêmanî heye bes rewş ne bi vê reşbûna ku em dibêjin. Ne xerab e yanî. Rewş ne xerab e yanî xortê me aneka yanî xort bê seyare nemane rastî. Rewşa a aborî rewşeke gelekî baş e. Rewşa jina rewşeke serkeftî ye. Jin rêveber in, jin serokê desteyan e, jin serokê partiyan e, jin şervan in. Yanî jin xwedî bawerî ne, jin gelekî pêşketî ye. Heger em berhevhatinekê çêkin di navbera rewşa jinê ya anha û a berî deh sala de em ê bibînin deh qatan jina bêtir gava xwe pêş de avêtiye. Ev di warê jinê de. Yanî rastî rexneyê me li saziyê jina jî hene ino çenta ma çenta çêdikin nizanim çi çêdikin rastî ev karekî yanî karekî nabe ki meriv behs bike yanî jin bi xwe bawer dibe. Jin xwe pêş dixîne. Jin xwe dibîne xwedî xwedî erk yanî. Gava jina xwe nebîne xwedî erk wê bê ka rê ji min re vekin dinya nexweş ez ê ji xwe re herim Ewropa yanî. Haliye yanî em dibêjin ev heye. Tê karî jiyanê xweş bike bi hişmendiyeke nû û bi kedekê ku tu bi xwe bawer bi tu vê kedê bide tê jiyanê biguherê yanî. Em nabêjin serê 100% rewş baş e lê ne bi wê reşbûna ku heval behs dikin yanî. Gelekî spas. Alan Beggo, endamê Encûmena Zagonsaz ya Cizîrê ya Rêveberiya Xweser, Şivan Îbrahîm, endamê Serkirdayetiya an jî Sekreteriya Xwendekar û Ciwanên Demokrata Kurdistanî Rojava, Evîn Haco ji Yeketiya Jinên Kurdistana Sûriyê û Azad Mîrza, çalakvan û endezyarê çandiniyê nî xericî ye, karbikî serkeftî bî. Şiyar Yûsif jî rêveberê programan li rêxistina Dîmos ya civaka sivîl. Hûn hemû bi xêr hatin û gelekî spas bo nerînên we. Her wiha gelekî spas bo we jî guhdarên hêja, temaşevanên sosyal medya Radyo Rûdaw û Rûdaw ku we heta niha li me guhdar û temaşe kir. Ji vir ji Qamîşlo rêz û silav.